Êzidî re. Wextê em vê kongira a yekê piştî î pênc sala dîsa em lê kom bûyîn. Ev kongira vî wextê de vî zemanî de gelekê muhima e ji keç û jinê Êzidî re. Heta em karibin bersiva ji dijmin bidin, heta em kay tendîmeka xwe çêbikin, heta em karibin tifaqa a Jina Êzidî, Tifaqa Mujtem'ê Êzidî em çêbikin. Nuha jî em bîjin jina Êzidî bûya mîtal jinê alem hemkê re. Berî fermanê, piştî fermanê, roja fermanê de jin edemirî bû, jin bê qernê 21ê de jina Êzidî xweya nedibû. Belê belkî tarîxê de jina Êzidî gelekê xweya bû. Bi berxwedaniya xwe, bi fikrê xwe, bi hêza xwe jina Êzidî gelekê hate naskirin. Besê piştî fermanê wextê 7000 keç û jinê Êzidî ketine nêv destê DAIŞ de, jina Êzidî behweriya xwe kitekî nanî, ne behweriya xwe hêzê ê dora xwe anî û ne behweriya xwe û tiqa xwe dewletê anî. Piştî î fermanê wextê hewçend jin ketine destê DAIŞ de, Wextê hêzeka xwe çêkir, îradeka xwe çêkir, qeweta xwe eskerî.